Niha şerê taybet dewleta Tirk ne ji îro de dest pê kiriye yanî dîroka dewleta Tirk di riya şerê taybet de xuyayî ye marûf e yanî. Zaten eger hûn bixwazin em hinekî ser dîroka şerê taybet biaxivin. Şer bi xwe du rengê şer hene yanî şerê germ heye şerê sar heye. Şerê germ ê ku li hemberî hevdû disekinîn di cebha û bi hemû rengê çeka didayînê hevdû yanî mero karê bêje şerê cîhanê yekemîn ê duwemîn ev şerê diyê ku di navbera dewleta de çê dibin. Ama niha hinekî wiha dewleta ew rengê şerê xwe guherandin. Sebebê xwe çi bû? Ji ber şerê ku bi çeka şerê hevdû dikirin hinekî di hêla aborî de teklîfa gelek çê dibû. Ya duwa çek ketina destê her kesî de. Ya sisiya jî yanî rengana ku wî şerê hana dikin di meyzên yanî di hêla eskerî de heke bi ser dikevin jî dibînin ku di hêla siyasî de bi ser nakevin. Yanî civak tevlîbûna xwe ji wan re çênake wa qebûl nake. Ji ber vê yekê yanî ew rengê şerê xwe guherandin. Rengê şerê dî şerê em jê dibêjin şerê cemdî ya şerê taybet ê ku şerê dî erzantir e, bêtir nakelfê. Ji te re bêjim bi rengekî bi diziya, veşartiya, êrîşî civakê dike, hemû hêlê civakê êrîşî jin dike, êrîşî xorta dike, êrîşî her kesî dike. Dixwaze civakê bêmoral bike, bêmanî bike, civakê parçe bike, jev de bixe, berê wê biguherê, berê bidê rexekî dî. Ev şerê ana bi taybet dewleta Tirkî da meşandin, em dikarin bêjin sala 1961 de Daîrek çêkir, navê daîra şerê taybet bû. Kengî jî da meşandin bi ringekî em bêjin di warê emelî de, pratîkî de dema ku Partiya Kerkerê Kurdistan, gelê me yê Bakurê Kurdistanê di pêşengiya PKK'ê de dest bi şerê çekdarî kirin. Li vir jî dewleta Tirkî şerê taybet da meşandin û xwestin yanî civaka me vala derxin. Çawa meselen çi dikirin? Em mînakekê bêjin meselen kontrgerîla çêkirin. Kontrgerîla kî bûn? Kes ne kurd mixabin kurdê xayîn tanîn ya tirk bûn bi kurdî diaxivîn. Cilê gerîla li wana dikirin û derbasî gundat bûn, derbasî bajarat bûn, kesê me yê welatparêz dikuştin. Îro bi xwe jî civaka me çawa bûya? Mixabin yanî em dibêjin mixabin. Li Rojava, li bajarê me mînak li Girkê Legê, li Qamişo û vî rengê hene. Ev mesela ta enternet ya Facebooka ya ku nizanim çi heye 24 saet di her malekî de heye. Tu derbasî mala dibê mixabin gencê wan a serê timama herekî reştiye cihazekî mobayl û serê wîna tê de ya û çi dixwênê û çi dikê û çi temaşe dikê kesek pê nizanê. Gencê me bi şev pê de şiyar in û bi roj pê de jî razayî ne ti karî nakin. Ev ev enterneta hene ev 100% jî ev ya şerê taybet e yanî me jî xortê me diguherê, keçê me diguherê, însanê me xira dikê, wa bêmoral dikê, baweriya wan nema bi şoreşa ewa tê. Ragihandin ev televîzyonê ku li dijî şoreşê ev ê ku tişta belav dikin, weşanê nerast, xeberê nerast ser avanê me dibêjin. Gelek însanê me ev ê ev ê ev ê bêbawerî bi wana bandor dibin yanî. Bi rastî jî ev jî nexweşîk e yanî. Ya dî jî meselen şerê taybet çima em bêjin li ser jin tê meşandin? Şerê taybet li ser jin ez dikarim bêjim yanî di dîrokê de yanî beriya 3000 sal, 4000 sal, 3500 sal dema ku dewlet ava dibê hinganê silta ava dibê dest bi şerê dest yanî şerê jin dikin di riya şerê taybet de mînak wextê Yekîtiya Şaman çêdibê. Û ew dibêjin bi erebî dibê rejul xebîr ecûz yanî ew ew mêrê ew ê ew ê xitiyar ê ku xwedî tecrîbe û zilamê nêçîrê yanî ê ku ê nêçîrvan nêçîrê dikê ew her sê yekîtiya xwe çê dikin hemberî jinê jin yanî deşerê taybet li hemberî jin tê meşandin heta dema îro jin teslîmkar bûya jin jiyana koletiyê ser xwe qebûl kiriya. Serê xwe nehildê Eleh Kengî piştî derketina Partiya Karkerê Kurdistan dîsa pkk li Kurdistanê nûka jina me jina Kurd ew jina Rojava ew jina mirovatiyê tevî azad dibê û tevlî refê gerîla dibê tevlî refê Kongira Star dibê ê peşek dibê ê jinê azad ê ku li serê çiyayê Kurdistanê îro Li hemû serê çiyayê me azad li wê derê û şer dike û xwe perwerda xwe dike û îro jî di Rojava de hemû saziyê me de sîstema hevserokatiyê ya îro YPJ heye. Îro jin di asayîşê de ye, îro di trafîkê de ye, îro di çaredariyê de ye, îro di meclisê de ye, îro di hemû beşa de jin cihê xwe digirê. Heka niha ji bo Rojava ne Rojava tenê hemû şoreşê cîhanî yanî hestûyê piştê ê şoreşê çi ne ciwan in. Ha ji bo vê ne eger te ciwan te vala derxistin te şoreş vala derxist. Ê dijmin jî ji bo vê yekê nasekine yanî wê êrîşî ciwan bike tim û tim ciwan mustedef in. Evna jî li ser karê hevalê ciwan dimînê, ciwanê şoreşger ewna li va ciwana û va ciwana wilo me got weke gava din jî evê tim û tim enternêta de fîsbûka de ne yanî li ser wana bisekinin heya wana ji we hebê ji bin yanî miraqibtiya wana dernekevin tim û tim çavê wana li ser wa bê ji ber di vê merhelê bi xwe de yanî di vê dema xortaniyê de Dema 17 18 salî heta 20 salî de jiyana insan ê xort hinganê gelekî yanî nazik a. Ji bo vê na divê ji bin disê me dernekevê. Tum tim em ser bisekinin. Me got yanî dijmin jî dizanê yanî wê êrîşî ciwana bikê. Ê ciwanê me jî pêwîst e çi bikin? Li hember wêna xwe perwerde bikin, li hember wêna li çanda xwe vekerin, li dîroka xwe vekerin, li şehîdê xwe xwedî derkevin, gelê xwe xwedî derkevin. Li şoreşa xwe xwedî derkevin. Eger wilo bikin di riya semînera de, di riya perwerda de, di riya civîna de wê armancê dijmin bi ser nakevin. Ji bo akademiyê yanî perwerdeyê ku em didin gelek mijar hene. Ji ber ku îro mijara me şerê taybet e. Şerê taybet jî em didin. Baş yanî ne weke aneka çend xuleka de yanî em roja didin. Rojekê di duwa sê roja tê xwestin em şerê taybet didin. Tev de jî bêhtirî xwe yanî ji felsefa Rêber Apo ye, Rêber Abdullah Ocalan e. Wekî dî jî keda gelek hevalê me ê şehîd heye. Ê ku em perwerde kirine we jî perwerde daye me. Niha perwerde yanî însanê ku hate perwerdekirin niha ê ku têne akademiya ew dibine esas. Perwerde ne di akademiya tenê de ye. Ew niha derdikevin nava civakê.